Keç û jinên Kurdên Êzdiya di çîrok û ferhengê zorbeya welatên cîhanê de bûne babetên bi nav û deng ji destê hikûmraniya çekdarên DAIŞ. Bû berevanîkirin ji derûn û jin û zarûyên Şingalê di pêşerojê de Fewceka pêşmergey bi navê Keçên Rojê bû 400 keç û jinên Kurdên Êzdî hatiye pêkînan. Min li ber xwe danî çeng û min jî zanî zor zehmet tê de heye û mirin tê de heye û şehîdbûn tê de heye û rizalet tê de heye û min ew hemû jî di ser milê xwe yê rastê danî ji bo Kurd û Kurdistanê heke ez vê gavê şehîd jî bibim da ku bavê min jî pê serbilind bibin şehîdî çeng û min zanî zor zehmet tê de heye. Bes min gelek cara got jî ji wextê emirê min çû heke ve berî sê sala min dest pê kir ve vî karî min ev erkê keçê di Êzidiya danî ser milê xwe em xizmeta wan bikin ji bilê 100 hate desteserkirin kêrtê 20 hat bane desteserkirin ne her 100 hat ba girtin. Mal berxwedanî em keçê di Êzidiyê Çiyayê Şingalê em bibine hêzeke leşkeriya pêşmerge. Damezrandina vê hêzê bi daxwaziya beşekê zor ji keç û jinên Êzidiya bûye û bi razemendiya Supa Salarên Hêzên Pêşmergê Kurdistanê ji nava van kiça de xudan bawername û qutabiyên qonaxên cuda û cuda ne, hemî jî bi xwestek û rêpêdana malbatên xwe bûyîne pêşmerge. Ekîde ekîde mala em hemû ka mire çaxê em xwe kiriye pêşmerge û em hemû me şire xwe kiriye pêşmerge em difaiya şerefa xwe bikin ji ber van keçikê ke ketîne destê DAIŞ de ev keç û jinê destê DAIŞ de ev ailetê destê DAIŞ de me naviye caka dî ev tişt bi serê me de bê me divê em difaiya xwe bikin a şerefa xwe bikin da ku babên me yanî piştevaniya me kirîn em vî tiştî bikin. Ev keçe fêrî bikarînana çekê Kilaşînkofê bûyne wekû pêngaveka seretayî û paşî dê beşdar bin di xulên taybetên serbazî de. Lê hêşta çi cihên taybet nîne ew lê bimînin. Di nava van keçê pêşmerge jî de hene. Hem mam û bira û bab û xwişk û dayikên xwe ji dest dane. Belê mamê min berê min hat girtin. DAIŞ'ê hat girt. Ew em em cayî de bûn em reviyan ew li mal ew li mal bûn li ber matorî bûn hatin û mamê min girtin û kur mamê min kuştin kurê wî kuştin û ew hat ew girtin heta niha li destê DAIŞ de yanî xwe bikin dîfaa nefsa xwe bikin a şerefa xwe bikin çilo keçê me hemiya kene destê DAIŞ de em yanî me wî wextî wî wextî me tiştek zanîba me silah zanîba me zanîba em li ber xwe bidin wisa bi serê me nedihat wisa bi serê keçikên me nedihat. Herçende ew 400 keçên pêşmerge hemî Kurdên Êzdî yên navçeya Şingal û Şêxan in, lê derfet bû her keçekê heye peywendiyê bi vê fewcê biketin. Berwan Elî Rûdaw, Şariya.